Û me mekruhê hey û me mubahê hey. Helal ew tiştê ew Xwedê Teala helal kirî di Qur'anê de û di hedîsê Pêxemberî de sallallahu aleyhi ve sellem. Û heram jî ew tiştê ew Xwedê Teala di Qur'anê de heram kirî û di sunneta Pêxemberî de sallallahu aleyhi ve sellem heram kirî. Musteheb ew e mesela nivêj farz e ser te, wacib e ser te, divê tu bikey. Tu nekey tu yê gunehbarî. Sunnet ev nivêjê em dikey sunnet ew mustehebbat in, sunen in, divêt em bikey. Hindek tiştî hey mekruh e. Yani mekruh e tu bikey, bes ne heram e. Ihtimala tu neheye ezab dan ser. Hindek tiştî hey mubah e, yani tu bikey, tu nekey, çi guneh û çi tişt ser nîne. Rica ji bilî helal û heramî ev tiştê dîtir musteheb û mekruh gelek cara însan hindek tişta mubah e jî tu nakey da tûşî mekruhî nebî. Gelek tiştî hey mekruh e jî tu nakey da tûşî heramî nebî. Bes heke min mubah kir, min meydan bo xwe vekir ku biçûmet meydana mekruhî da jî. Heger min ez çûmet meydana mekruhî da ihtimal e bo min dergeh vebî biçûmet heramî da jî wel'iyadu billah. Ji ber hindê însan divêt gelekê li xwe hişyar bît. Gelekê li xwe ew ê dî bît eger divê tişt wan mirova bît ev ê abid û teqwa li dev Xwedê Teala bila were li dev mirovî hebît. Gelek tişta mirov xwe jê bide te paş ne illa mewzû heram e la bes da tûşî heramî nebim ji ber hindê. Wekî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem berê me dete hindê wekî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjte me fadlul ilmi ehabbu ileyye min fadlul ibadi. Bêjîtin Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjîtin fadlul ilm yani insan biçîtin ji bilî ew furûz ew ê Xwedê Teala nivêj û rojî û zekat û hec bêjît piştî van tiştê farz xweştivîtirîn tişt li dev min ew e tu biçî li ilmî bigerhî zanînê bigerhî. A piştî ew bixêrtir e Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjît bo min xweştir e û bixêrtir e ji hindê tu îbadetê bikey. Yani heke tu muxeyyer bî ma beyna ilmî wergirtinê û taet û îbadeta zêde neku ewa farz ilm mufezzaltir e û pitirtir ecr û tewabê tê de heye li dev Xwedê Teala ve xeyru dînukum el-wera. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjî tu xêrtirîn tişt bo îbadetî tu xwe pênêzîkî Xwedê Teala bikey wera e. Ew însan tirsa Xwedê Teala dilê mirovî de bêt wextê ez axiftinekê derheqê yekî de bêjim divêt ez bizanim ew axiftin roja qiyametê dê derheqê min de hête mehkemekirin ka ev tişte me bi heq gotiye an bi neheq gotiye da ez zimanê xwe bigirim xeybetê nekem, xedrê û xiyanetê pê nekem, şadeya zorî pê nekem, guhê xwe heramî pê nekem, guhê xwe zîka bigirim nehêlim ez min gul heramekî bibîtin. Şî Abdullahê kurê Umerî wextê çût erdekî de heke dengê hindek new'et aletê hingê kayet musîqê û ew ê dî çibûn tilêt xwe dikirine guhê xwe ra û çû. Mewzû çi ye werae da tûşî hindek tiştê dîtir nebîtin. Ah ew tişt divêt li dev me hebîtin. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem taban bo pêxemberî û binemala pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem sadaqe heram e ser we. Gotî wextê ez çûm mala xwe da nav cihê xwe de hindek cara da bînim qespeka ketiye wêrê da bilind kem min diviya bixwim da bîra min ah pa heke ya sadeqeyê bîtin da careka dî dan me ve wêrê. Şer'en esl tê de yê helal e çunku çunku tu nizanî ka ya sadeqe ya an ne. Şek e ka ya sadeqe ya an ne. Esl tê de ya helal e tu bixwe jî. Bes li gel hindê were en Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem ew tişt nedikir. El Huseyn biçîk bû hat destê xwe tavê te qesbê sadeqê dikire devê xwe da Pêxemberî digotê kixe kixe zîka ji devê xwe bîne der. Ev tişte li mala binemala Pêxemberî ya heram e. Gayet pê çi ye? Me'l ilm biçîk e. Çi ser nîne eger bixotin jî. Çunku hesab ser biçîkî nîne bes li gel hindê were'en ku Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ah nethêla ev biçîke wî tiştî bixot. Erê fi'len me jî ev were'e heye. Ev tirse heye. Ev heq û hisêbe me li gel nefsa xwe heye. Eger tiştekî ev zanim dê berê min dete heramî û gunehê el wêrê pirawastim zêdetir neçim. Ez tiştekî bizanim ev e malê min nîne. Çawa dê destê xwe kemê rakem? Ez tiştekî bizanim ev e bo min nîne. Çawa ez tehdayê li wê namîsê bikim? Ez tiştekî bizanim ya min nîne çawa xedê û xiyanetê li wê malê bikim? Rakem. Ev tişte xêr a ji hindê têt were eger însanî hebîtin xwe tûşî hindê naketin. Ji ber hindê Ebdullayê kurê Emro dibêjîtin Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gotî erbaun men kunne fîke in kun erbaun îza kunne fîke fela aleyke ma fateke mined dunya. Bêjî çar tişt eger dev te hebin çi tiştî ji dinyayê ji te biçîtin Te minet pê nebît. Te xem pê nebît. Wê xemê wê qehrê bo xwe neçêke. Eger çar tişt li dev te hebin. Mizgîniyeke Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dide me. Bêjte me çar tişta sehkê. Eger dev te hebin, tu feqîr jî bî ser dinyayê xemê nexwe. Hema tu nanê xwe nan û avê bixwe ser riyê erdî, te minet pê nebîtin. Bes çar tişt heke li dev te hebin. Êkî ji wan çi ye? Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjîtin, Hifzu emane. Eger tu însanekî emîn bî. Eger tu însanekî emîn bî. Emanetê li dev te hebît. Baweriya xelkî bi te bihêtin. Malê wî xelkî tu nexoy. Malê wî mirovî tu nexoy. Neçî diziya wî wê malê bikey û mala henê bikey. Neçî tehdayê li namîsa vî bikey û namîsa henê bikey. Ev emanete emaneta vê ruhê li def mirovî hebît, vê îmanê li def mirovî hebîtin. Eh ew xaleke û nîşaneke ku eve însanekê baş e. Û qiyametî evî bo xwe misoger kir. Eve 25 sade. 25 sade ya dîtir ewa xwe ewa pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjît ya welî hifz û emane ya duwê ve sidq û hedîth. Însanekê rastgû bî. Însan heger were' nebît li dev, emanet jî li dev nabît û rastî jî li dev nabît. Bes heke were' hebîtin çiku zanî ew axiftina tu diaxivî li dev Xwedê Teala ya nivêsiye û hisêb e. Wema yelfizu min qewlin illa ledeyhi reqîbun etîd. Nîne axiftinekî ji devê însanî, zarê însanî bi derkevît illa roja qiyametê bi heq û hisêb e ser mirovî. Ji ber hindê însan eger rast nebîtin naaxivît. Ew jî nixalekê duwê ye, nîşaneka duwê ye. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjte me eger defa we hebîtin, xwe piştrast ke. Ev e du, ev e 50 sedê ya 75 sedê ve husnu xelîqe. Exlaqek, rewiştek, edebekê can, ew exlaq û rewiştê û edebê can mir însan ji kî dê wergirît? Ji Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem. Pêxember aleyhi salatu vesselam Rabbil Alemîn bêjte ve inneke le ala xuluqin azîm. Baştirîn exlaq, baştirîn tore û edeb ew ewa Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem hey. Û Pêxember bêjît İnnemâ bu'ithtu liutemmime mekârimel exlaq. Xudê Teala ji ber çi ez ê hinartîm da exlaq û rewişt nav xelkî de belave bikim. Eve nuqta siyê ye eger dev însanî hebîtin te xem dinyayê de nebîtin. Eger eve sê 75 te misoger kir. Ya sedê ve iffetun fî met'emih an fî ta'imih. Ve iffetun fî ta'imih yanî ew tiştê tu dixwî yê hişyar be ka helal e an heram e. Ew tiştê tu dixwî ne illa ew xwarina tu dixwî. Ew rizqê tu diîniye mal da wî tiştî pê bikirî ka yê helal e an yê heram e. Ka yê dirist e an dirist nîne. Ahaşnî însan eger ev her çare li dev însanî hebît te minet pê nebît te dinya hebît an nebîtin çiku dinya Pêxember aleyhi salatu vesselam bêjîtin metela dinyayê metela çi ye? Bêjît metela vê dinyayê metela min û vê dinyayê metela hindê ye ez însanekê rêvîng Biçîtin bindarekê bêna xwe videt û piştî hingê bihêlîtin û biçîtin. Însan heke karwanî bît an rêving bît û biçît bindarekê bêna xwe vedet dê çend bînît? Saetekê hinde. Ji ber hindê roja qiyametê însanê gunehbar ew ê misteheqî cehnemê dibît çi dibêjît? Yewme yuqsimul mucrimûn ma lebîthû geyre sa'a. Wê rojê însanê gunehbar ew ê xwe tûşî guneh û mesiyeta kirî dibêje ya Rebbî kengî ez min ev tişte hemî kir. Ez bes saetekê mayî me dinyayê de min ev guneh hemî kiri. Ji ji ber hênê gelê xişk bila însan tê vê têl xwe hişyar bî. Were dê dê perjanekî di mabeyna te û guneha da danîtin. Ji ber hindê fere însan Ew tişt hebîtin. Eger ev her çare li def mirovî hebin, hifz û emane, ve sidq û hedîth, ve husn û xelîqe, ve iffetun fî ta'imih, ev her çare te hebin, te minet pê nebin, te dinya hebît an nebîtin her çi ne. Çiku rojeka wêrê 50,000 salê dinyayê ne. Mirovî minet pê nîne li wêrê wê be. Ya duwê gelî xişk û bira, Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjte me, nîne tiştekî. Nîne tiştekî tu dinyayê de bihêlî ji tirsê Xwedê Teala. Ji ber hindê çiku Rebbil Alemînî ew tişt dilê te de şikek kete tê de dibêje ya Rabbî bo xatira te min ev tişte hêla illa Rebbil Alemîn dergehekî dî dê bi te veke. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjît إنك لن تدع شيئا لله عز وجل إلا أبدلك الله به ما هو خير لك منه. Bêjît nîne tiştekî tu bihêlî illa Xwedê Teala dê tiştekê bi xêrtir êxî te dilê te de. Te însan e, genc e, cihêl e, şehweta dilî de. Eger însanî nezer nekir û ew ne ya Rabbî ez vê nezerê nakim bes ji ber hindê çi ku te yê emrê min kirî de ez nezerê nekim illa Rabbil Alemîn xweşiya îmanê dê êxte dilê te de. Lezzetekê dê êxte dilê te de ku te xweş wê got neyê wê mesiyetê dêr êxist. Ew keçika xwe diparêzîtin û cilê bi sitaret kete ber xwe.